Kurd divê piştgiriya HSDê bikin, lê HSD divê rexnedayîna rabirdû bike û helwesteke Kurdistanî nîşan bide. Rejîma Esed di nava 13 rojan de hilweşî. Wek çawa hilweşîna rejîma Saddam qedera Başûrê Kurdistanê û hemû parçeyên din guhert, hilweşîna rejîma Esed û rewşa Sûriyê jî dê qedera hemû Kurdan biguherîne. Ji ber vê yekê hemû Kurd pêvajoya Rojava bi baldarî dişopînin. Her Kurdek di vê qonaxê de yekîtiya Kurdan dixwaze. Di rastiyê de ji 2011 ve hemû Kurd ev 13 sal in di her mercî de piştgiriya hêzên Kurdan li Rojava dikin û Kurdan piştgiriyekê wisa li Rojava kiriye ku li tu perçeyekê Kurdistanê nehatiye kirin. Di wan alîkariyan de bi taybetî rolê Serok Barzanî gelekî berz û zelal bû. Hêj sala 2012 de di demekê de ku Rojava di ber êrişên El Nusrayê de li ber tunebûnê bû. Îdareya Hewlêrê bi pêşengiya Serok Barzanî alîkariyên leşkerî, siyasî û dîplomatîk, xwerakî û pişîşkî li Rojava kirin. Hêj ji Rojava di pêvajoyekê hestiyar de ye ku divê hemû Kurd piştgirî lê bikin. Lê em ne li ser armancên siyasî û gotarên îdeolojîk ên PKK, lê ji bo Rojava bibe qeleyek ji Kurdistanê piştgirî dikin. Ji ber ku PKK bûye astengekî sereke li ber Kurdistanîbûna Rojava. Rojava di sala 2012 de jî hebû. Kurd dikarîbûn Rojava wek qeleyeke Kurdî ava bikin. Lê PKK li cihê ku Rojava wek parçeyeke Kurdistanê ya azadkirî bibîne, ew wekî qadeke qezenceke partîzanî û bo rewakirina li ser wê dîplomasiyê bike dît. PKK li ser Rojava dîplomasî bi Ewropayê re piştgirî ji Îranê û hewl da ku bi Heşda Şe'bî re hevkarî bike. PKK li Rojava siyaseteke Kurdistanî pêk neanî, di sînorên xwe yên partiyê de mesele girt dest û navê Rojava guhert kir Bakurê Rojhilatê Sûriyeyê. PKK her rêxistin, kesayet û tevgereke ku nebûye pêkhateya partiya wê wek dijmin, xayîn û ajan îlan kir. Bi dehan siyasetmedar û rewşenbîrên Rojavayî yên ku rexne li PKK dixwarin, kuştin, girtin û gelek ji wan mecbûr man Rojava terk bikin. PKK yekîtiya di navbera Kurdan de red kir û tevî wê yekê nîfaq xist navbera rêxistin û gelê Kurd de. Remzên Kurdistanî nas nekirin, ala Kurdistanê ala rengîn wek dijmin hat îlankirin û kesên ku ala rengîn hildigirtin wek xayîn, terorîst hatin pênasekirin. PKK li Rojava şiara biratiya gelan berz kir, lê li hember birayên xwe yên Kurd dijminahî kir. Li gelek kamp û cihan de rêxistinên çepên Tirk ku piraniya wan sîxur in bi cih kirin. Petrola Kurdistanê li ser serokên eşîretên Ereb dabeş kir û ji budçeya HSDê pere dan. Îmtiyazên mezin dan Ereban, lê ji Kurdên ku ne ser bi PKK'ê ne mafê jiyanê jî neda. Rojnamegerên Kurd hatin girtin, kanalên televîzyonên Kurdistanê hatin qedexekirin. PKK Rojava wek sengerekî ku bikare desthilata Hewlêrê birûxîne dît û bi kar anî. Dezgehên xwe yên medyayî wekî navendekî şerê taybet li dijî Başûrê Kurdistanê bi kar anî. Layengirên xwe li gorî armancên partiya xwe li dijî serweriya Hewlêrê ajot. Bi kurtî PKK rê li ber Rojava girt ku sekinandinekê Kurd û Kurdistanî nîşan bide û bibe kelha yekîtiya Kurd. Niha jî Rojava nikare xwe ji vê rewşê derxîne, lê eger Rojava li ser berjewendiyên Kurdistanî û yekîtiya Kurdan xwe ji nû ve ava bike, wê bikare bandoreke erênî li hemû Kurdan bike. Ger Rojava dixwaze piştgiriya hemû Kurdan bisîne, divê pêşî di nav xwe de ji bo yekîtiya Kurdan têbikoşe. Divê bi pêşmergeyên roj re yên ku zarokên resen ên Rojava ne bên cem hev, eniyekî bergirî nedamezirîne. Divê planên PKK yên wekî hevkarî bi Heşda Şe'bî re û êrişên li ser Hewlêrê red bike û bi zelalî nîşan bide ku Rojava ne tenê baregeha PKK ye, belkî Rojava navendekê hemû Kurdan e.